ji peyvê berev nivîsandinê. Ji xwe hinga piçûk bûm jî min ji vegerana çîrokan hez dikir. Ew çîrokên ku me bi xwe li hev danîn. Car caran dapîra min ji bajêr dihate serdana me da ku li pîparê diya min rabe. Êvarê wê em dikirin nava nivînan û hewl dida me bi çîrokên ku me bi sedan caran jê godarî kiriye bike xewê. Ez ji nivînan radibim, jê ra dibêjim ez ê çîrokan vebêjim, ne tu. Ew jî min dide serçokên xwe û dihejîne. De bêje, hadê tu bêje. Min bi hevokekî dest pê kir, hevokeke ketûber. Her tişt ji xwe bawer herikî. Karakter xuya dibûn, dimirin, yan jî wenda dibûn. Serketî û têkçûyî hebûn. Wê ev xal ebed bi dawî nebe ji xwe. Li ser çonkên dapîra min dibû pelepela devê min û li hev digeriya. û paşê. Dapîra min ez kirim nava nivînan, roniya lampê hûr kir û çû pêşgehê. Birayê min dixew dane. Ez jî bi xew re diçim. û di xewna min de çîrok berdewam dike. Car xweş, geh tirsnak. Tişta herî zêde jî hez dikim vegerana çîrokan e. Ji birayê min ê piçûk Tilara re. Ew şîrînê ber dilê dayê ye. 3 salan ji min piçûktir e. Ji ber vê jî her çi jê re bibêjim bawer dike. Mînak, ez wî dikişînim quncikekê baxçê û jê dipirsim. Tu dixwazî razekî bidim te? Raza çi? Raza çêbûna te? Di çêbûna min de tu rastûne ye? Heye, ez ê ji te re bêjim, lê bi şertê ku tu son bixwî ji kesekî din re nebêjî. Son dixwim. Ê naxwe guh bidê. Tu esil zarokekî bêkesî. Tu ne ji malbata me yî. Me tu li zêviyekî dîtî, terikandî, tazî, birçî. Dibêje ne rastîka ye, derew e. Wê dê û bavê min dawiye, yanî tu mezin bûyî şûn de ji te re bêjin. Tu wiha zayîfokî, wiha şût û tazî. Xwazî te zanibiya bêdilê me çi qas bi te êşiya. Tila dest bi girî dike. Ez wî hembêz dikim. Megirî, ez bi qasî birayê xwe yê heq ji te hez dikim. Yani bi qasî yano? Hema. Yano birayê min ê heq î helal e. Difikire. Îje çima paşnavê min û we yek e? û çima dayê ji we her duyan bêtir ji me hez dike? Tu yano hûn tim tên cezakirin lê ez ebed. Jê re rave dikim. Paşnavê me û te yek e erê ji ber ku dayê û bavo tu bawekî fermî wekî ewlat stend. û dayê ji me bêtir ji te hez dike çimkî ew dixwaze nîşan bide ku ew tu firqê naxe navbera te û zarokên xwe yên heq. Ez zarokê wê yê heqim. Tila diqîre, ber bi malê ve baz dide. Dayê, ez bi dû dikevim. Ka te son dixwar ku tu tiştekî ji kesekî re nebêjî, min tenê henek kir. Êdî dereng e. Tila digihêje pêşgehê. Hema xwedavêja hemêza dayê. Ji min re bêje ku ez layê te me. Layê te heqim, tu jî diya min a helalî. Bêguman ji ber van gotinê min ên tewşo mewşo dayê min ceza dike. Ez li quncikekê odê bi ser gurzê gilgil de çok dişkînim. Piştî bîstikekî yano jî bi gurzek gilgilê din tê û li keleka min çonk dide ser. Jê dipirsim, tu ji me hatî cezakirin? Nizanim, min tenê destê xwe bi qotê serê tila da û min got ji tu hez dikim, bêjî heram. Em keniyan. Zanim, ji bo ku pişta min bigire, bi qestîka xwe daye cezakirin, ji ber ku bêyê min hedar nayê wî. Di salên pê re ez ê tiştik miştikên kelevajî ji Tilara re bibêjim, ji yano ra dibêjim lê ew ji min bawer nake çimkî ew salekî ji min mezintir e. Di pê re wê kurmê nivîsandinê were min. Hinga ku ew têla zivîn a zarokatiyê qetiya, hinga ku ew rojên xerab ew salên ku dibêjim ji wan hez nakim hatin. Dema ku ji dê û bav birayê xwe vediqetim û diçim dibistana Leylî ya li bajarekî nenas, li wir ji bo puxtekirina êşa dûrketinê hew çareyekê min heye. Nivîsandin. Agota Christophe, wergera ji Fransî,
یقین.